Fermandarê Giştî yê HPG'ê, Hêzên Parastina Gel, Murat Karayilan ji Tirkiyê xwest ku Rojavayê Kurdistanê tehdîd neke û pirsgirêkên ku hene bi riya diyalogê li ser maseyê rûnin çareser bikin. Di hevpeyvîneke xwe de Karayilan dibêje, ew niha dibihîsin ku Fermandarê Giştî yê HSD'ê dibêje bi Şamê re diyalog heye û divê li Sûrî artêşek were avakirin ji bo ku artêşa her kesî be. Dibêje, Karayilan dibêje, yanî nebe kincek were dirûtin her kes mecbûr bibe wî kincî li xwe ke. Karayilan got, Sûriyê ne tenê welatê ereban e, yek dewlet û yek netew nayê qebûlkirin. Murat Karayilan li dijî çekdanîna Hesedê derket û got, Tirkiye dixwaze ew çekan deyne. Lê ne destûr heye li Sûriyê ne jî qanûnên ku baweriyê bidin mirovan hene. Nabe Hesedê çekan deyne. Û dibêje her kesî dît li Laziqiyê li dijî civaka Elewî û li Swêda li dijî civaka Duruziyan çi qirkirin çêbûn. Fermandarê Hêzên Parastina Gel HPG eşkere kir ku Hesedê çekên xwe li dijî Tirkiyê bi kar nayîne lê eger hinek êrişî wan bikin helbet dibêje wê Hêzên Sûriya Demokratîk xwe û Rojavayê Kurdistanê biparêzin.